Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbim Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê min Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pê rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 28 meha Nîsanê ji sala 2019 a roja Yekşemê piştî mêja Eşayê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwênin ji kîtaba Tewhîdê Ku di behsa bingehên baweriya Îslamê de ya, em gihabûne riknê çara behsa baweriya bi pêxembera. Îdî di nav hemû pêxembera de jî îdî em ê hinekî li ser dannaskirina Pêxember aleyhisselatu vesselam, pêxemberê axirzeman Muhammed Mustafa, pêxemberê dawîkê ku piştî wî re pêxember nema tên, Muhammed Mustafa, em ê hinekî selat û selamê Xuda li ser bin, em ê behsa wî bikin. Yani bi taybetî em ê hinekî ser vî em ê li ser pêxemberê aleyhisselatu vesselam, pêxemberê axirzeman em ê bisekinin. Ew Ebul Qasim Kunya wî Ebûlqasim yanî bavê Qasim. Ji bo ku kurekî wî hebû, kurê wî ewil navê wî Qasim bû, îdî leqeba pêxember jî bû Ebûlqasim, bavê Qasim. Qaîdê ereba wilo ya, zarwê wa yê ewil çi çêbibe bi wî nav dikin. Kurê wî ewil Qasim bû, ji Muhemed re gotin Ebûlqasim, bavê Qasim. Got zarwê wî ewil Fatîma bana, yê got bana Ebû Fatîma. Ewil kurê wî ewil Îbrahîm bana, zarwê wî ewil Îbrahîm bana, got bana Ebû Îbrahîm, bavê Îbrahîm. Qaîdê ereba wile zarwê wa yê ewil kî bê dê û bavê wa jî bi wê nav dikin. Dibê bavê filan kes, diya filan kes. Mesela navê kurê wa yê ewil Îslam a. Wê ji bavê wî re bê Ebûl Îslam, ji diya wî re bê Ummû Îslam, diya Îslam. Erê. Muhammed kurê Abdullah, kurê Abdulmuttalib, ew jî kurê Haşim, ew jî kurê Abdulmenaf, ew jî kurê Qusey, kurê Kîlab, ew jî kurê Murra, ew jî kurê Ka'b, kurê Lu'ey, kurê Xalib, kurê Fehr, Ew jî kurê Malik, kurê En-Nadr. Ew jî kurê Kenane, ew jî kurê Xuzeyme, kurê Mudrike, kurê Îlyas, kurê Mudar, kurê Nazar, kurê Me'd, kurê Ednan. Ednan jî kurê Îsmaîl, Îsmaîl kurê Îbrahîm Xelîlullaha, silafê Xwedê li ser her duwan bê. Naxwe nesla bavê yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam digihê bavê me Îsmaîl. Îsmaîl jî kurê Îbrahîm Pêxember e. Belê. Muhammed pêxember paşîvanê pêxember û resûlan e. Yanî paşiya pêxember û resûl e. Yanî piştî wî re ne pêxember ne resûl ne nebî ne resûl nayê. Qasidê bi bal tevê îns û cinan ve ya. Yanî Muhammed qasid e, pêxember e ji hemû cinan re û ji hemû însanan re. Ne ji ereba tenê re. Ji însanê dinyayê hemû re pêxember e. Hemû însanê dinyayê divê ku îmanê pê bênin. Ew bendeyê Xwedê ye. Yanî ew ebdê Xweda ye. Muhammed haşa ne Xweda ye, ne kurê Xweda ye. Ebdê Xwedê ye. Jê re nayê îbadetkirin. Îbadet ji Muhammed re ji ti pêxemberî re îbadet nayê kirin. Resûl e. Nayê derew derxistin. Yanî min hoy li virê nikarê bi xwe bêne. Bê wela virra haşa Muhammed ne Resûl e, tu nikarê wê bêjê. Ew qençtirînê alemê ye. Yanî di nav alemê de yê qenç ew e, ji wî çêtir nîne. Li cem Xwedê Teala xwediyê şeref, kerem û dereceya herî bilind e. Li ba Xwedê qedr û qîmetê wî, dereca wî, şerefa wî herî bilind e. Ew bi dînê heq û ayetên ronak û serwextkar bi bal tevekê cin û însanan ve hatiye şandin. Naxwe Xwedê Teala Muhammed şandiya bi dînê heq got îslam e. Ji xênî îslamê pê ve ti dînê dî li ba Xwedê nayêne qebûlkirin. Kî ji xênî îslamê ji xwe re li pey dînekî dî herê, dînekî dî ji xwe re bigerê ew dîn jê nayê qebûlkirin û di axiretê de jî wê bê ji xisarker e. Û bi ayetê ronak hatiye şiyandin, Xwe Teala ayetê ronak, ayetê ku pêşiya ho rehnî bikin û serwextkar, ayetê ku ho hîdayet bikin, bi bal tevekê cin û însanan ve hatiye şiyandin. Xwe yanî Muhammed bê çilo pêxemberê însana ye, eynî wilo pêxemberê cina jî ye. Xwedê Teala da ku ji alemê Tevê heyînan re bibê rehmet ew bi pêxemberî şandiye. Yanî Xwedê Teala Muhammed bi pêxemberî şandiye ji bo çi? Deqene ji alema hemû re bibê rehmet. Wextê ku îmanê pê bênin ev heye ji wan re bê rehmet. Lê wextê ku îmanê pê newênin ti rehmet li wan nabê. Yanî kê îmanê pê bênê ava bi xêra wî Însan hîdayet nas dikin û rehma Xwedê Teala li wan dibe. Di Qur'ana pîroz de halo gotiye, Ya Muhammed me tu ji alemê re her rehmet şandiya, yanî me tu şandiye ku tu ji alemê re bibê çi? Tu bibê rehmet. Yanî wextê ku biya te bikin, îmanê te bên ava bi sebebta me rehmê li wan kin. Xwedê Teala Quran jê re şand û bi teblîxa rîsaletê ew berpirsiyar kir, yanî mesûl. Got tê vê rîsaleta min tê teblîx bikî, tê ji xelkê re bêjî. Û bi rastî di radeya teblîxkirina vê wehyê de Xwedê Teala ji her ling şewitandinê ew parast. Yanî Xwedê Teala pêxemberê xwe Muhammed ji hemû ling şewitandinê parastê, nehiştê ku lingê wî bişewitê. Yanî nehiştê ku xeta kê jî, xeletî kê jî bikê. Ji bo teblîxa dînê Îslamê yanî piçekî jî xeletî nekiriya. Di Qur'ana pîroz de halo dibêje, Muhammed ji ber xwe ve xeber nade. Ji kîsî xwe nikare biştexilê. Xeberdana wî her wehyeka ku Xwedê jê re wehy kiriya. Belê. Yanî tişta ku Muhammed dibêje ne ji dem xwe ve dibêje. Îlla ji dem Xwedê ve wehy jê re hatiya. Heyanî ku bi resûltiya wî, yanî ku ew qasidê Xwedê ye, ku bawerî newê kirin û bi pêxemberiya wî, Muhammed, pêxemberê axirzeman, qebûl neke, ew ne mu'min e, îmana wî çênabe, ew kafir e. Kesê bi gotina wî bike dê herê cennetê û kesê ku bêemriya wî bike jî dê herê cehennemê. A. Kesê ku biya Muhammed bike yan tiştê ku ji cem Xwedê ji me re anîna. Haşa Muhammed ji cem xwe ve nabe filan tiştî bike, bêvan tiştî bike, filan tiştî nekin. Ew Xwedê jê re dibêje, ew jî tiştê Xwedê ji me re dibêje. Haydi gava tu biya wî bike yan tu biya Xwedê bike. Ayeta pîroz halo dibêje, Ya Muhammed! Na! Ez bi Xwedayê te son dixwim, heyanî ew di lecên nav xwe de, yanî di wan pirsgirêk û xirr û cirr û dawe û meselê di nav xwe de te nekine hekem û piştî hukûmdayîna te lazim e di dilê xwe de jî leqayî tengezarî kêm nebin, piştî ku te hukûm kir. Dilê wan bi wê hukmê te teng nebe û heta ji biryara te dayî re, wê qerara ku te dayî bi dil û can teslîm nebin, wan bawerî naniya, îmana wan çênabe. Naxwe însan îmana wan wê kengî çêbe? Divê ku pêxember bikine hekem, ev yek. Bi hekemtiyê tenê jî îman çênabe, divê ku hukmê ku dayî di dilê wan jê teng nebe, aciz nebin û bi dil û can jê re teslîm bibin ji qerara pêxember re. Naxwe pêxember hatiye wezîfa wî ku bibe hekem di nav me de. Çi xur û cir û mesele û pirsgirêkek dawekek çêbû, heger em pêxember bikine hekem, Em ê bine ji ehlê îmanê û em ê wê pirsgirêka xwe ji wê nexweşiya me xilas bibin û wê huzûr û xweşî bikeve nava me de. Lê wextê ku em pêxember yanî Xwedê û pêxember nekine hekem di nava xwe de. Em qanûn nedin, bi rê nedin em dê em ê xwe jev safî kin, em ti carî jev safî nabin. Berê her pêxember yanî beriya Muhammed her pêxember bes bi bal qewmê xwe ve dihatine şandin. Her pêxemberek ji miletê xwe re, ji qewmê xwe re, ji gundê xwe re, ji eşîra xwe re, hinek pêxember hemû ji malbata xwe tenê re bûn. Yanî zarok û pîrekê xwe re. Û hinek ji gundê xwe re, ji eşîra xwe re, ji bavkê xwe re bûn. Lê Muhammed, dirûd û silav li ser bin, bi bal tevvekê însanan ve bi pêxemberî hatiye şandin. Xwedê Teala wisa gotiye, Me tu ji tevvekê însanan re her mizgînber û hişyarker şiyandiye. Sûretê Sebe, ayet 28. Ya Muhammed, me tu ji tevvekê însanan re. Wa ma erselnake illa kaffeten linnasi beşîran we nezîran. Got tu mizgîniyê bidê wan ji tevekê însanan re. Heger îmanê bênî tu mizgîniya cenetê bidê wan û heger îmanê newênî jî tu wan hişyar bikê tu wan bitirsênî ji agirê cehenemê. Erê. Em ê vê jî bixwînin. Mucîzeyên pêxember. Vêga her pêxember xwe tane hinek mucîze dane wan. Mucîze ew tiştê xarîqul-ade, goyanî tersî adetê ne. Di adet de tiştê wilo ne mumkun e, kes nikarê bike. Adet qul dike û derbas dike. Sînorê adet derbas dike. Mucîze yanî meydanê ji însanan re dixwînê. Dibê haka bira hûn bawer nakin ku ez pêxember im. Baban de naxwe kam wî jî tiştekî halo çêkin. Ê ku nikarin min çêkin ê naxwe ava dawa wa betal a. Piştî ku nikarin pê re berberiyê bikin naxwe ew însanê ku wî tiştî dike ew însan pêxember a. Mucîzeyê pêxember. Xwedê Teala Di teblîgkirina dînê Îslamê de li hember muşrikan bi mucîzeyên eşkera û bi ayetên qîmetbilind û giranbiha piştgiriya pêxemberê xwe kiriya ji erê. Yanî ji bo ku pêxember li bwara muşrikan gotina wî rast derkeve ku bayê pêxember e, Xwe Teala piştgiriya wî bi çi dike? Bi mucîzatê eşkere, mucîzatna eşkere li ser destê wî çêdikê, ayetna qedirbilind, qîmetbilind, jê re dişênê ku kes nikarê ayetna weke wê ayetê û mucîzena weke wê mucîzê çêkin, ava bi vî hawayî Xwedê Teala piştgiriya wan dike. Aydî ji wan mucîzeyan hinek mucîzeyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam niha vê bêjin. Yek, ya ewil û mezin Qur'ana pîroz a. Yanî mucîza Pêxemberê me ya mezin Û ya ku heta qiyametê berdewam bê çi ye? Qur'ana pîroz e. Qur'an. Qur'an mucîze ye. Ji bo ku em bawer bikin ku Muhammed heq pêxember e, Qur'an tenê besî me ye. Çima? Vaye Muhammed kîtabeke wilo ji cem Xwedê ji me re aniye ku kes weke wê îştexaliyê nikare îştexalîne wilo bêje. Heger bênala Muhammed ev kîtab ji cem xwe ve çêkiriye, ev îştexalî îştexaliyê wî bi xwe ne, ê temam, ê de ew însan in, wî jî weke wî însan in. He wî bi tenê ev îştexalî anîbê, ê de hûn hemû lev bigihine hev, însanê dinyayê wî hemû lev kom bibin û bakine cina jî bila ew jî arî we bikin, hemû lev kom bibin, kî hûn jî kîtabeke weke kîtaba ku Muhammed aniye çêk, hûn dibê Muhammed çêkiriye, ê wekî ku Muhammed çêkiribê, Ê te êdî yê Muhammed bi tenya çêkir. Hûn hemû le bigihên hemû jî kitabeke weke kitaba wî çêkin. Ha hûn kitabê hûn nikanî çêkin. Werin sûretekî weke sûretê wî. Êdî sûretê kin kîjan a? Sûretê Inna a'teynakel kewser fesalli li rabbike wenher inne şaniyeke huwel ebter. A sûretekî weke vî sûretî. Em nabê sûretekî weke sûretê Beqerê û Alî Îmran û wa sûretê dûvdirêj. Sûretê kin kêjan e werê sûretekî weke wî sûretî çêkin. Ha me dev ji vê jî qera. Na na ne sûret. Werên ayeteke weke ayeta wê çêkin. Yek ayet. Weke yek kelîme. Ayeta herî kin di Quranê de bê kîjan e werên ayeteke wilo hûn hemû yî alî hevdu bikin çêkin. Ê çima hûn çênakin? Ew jî weke wî însan in, wî jî weke wî însan in. Heke wî çêkiribe gere wî jî karibin çêkin. Ew wî tenê û hûn dibe çêkiriya, ê di hûn hemû le bigihêne hev, heta nav 1400 sala ser Quranê re derbas bûya, heger ku kafire karîbane yeke weke vê pê bênin, reqabetê pê re bikin ma bira rasta nika nedikirin. Heger ku ne ji dem pêxember ne ji dem Xwedê hatibana, ji xwe lew kane min indî xeyrillahî. Eger ku ev kîtab ji cem xeyrî Allah hatibana yanî ji cem hineke din hatibana lewecedû fî îxtîlafen kesîren wê zehf newekhevî û muxalefet û dijberî û çelîşkî wê tê de bidîtana. Ê heta niha nedîtine. Ku hebane wê dîtibana. Quran mucîzeya herî mezin a. Ku Xwedayê alemê bi Quranê li hember torevanên herî edîb û xweşmêjiyên herî bihêz re têkoşîn dida torevanên herî edîb. Toravan nizam manê çi. Welhasil yanî Quran bi edeb yê ku edîb yanî ê ku zanin biştexilin ê ku fesahet û belaxeta wan heye ehlê edebiyatê digo werin iştixalî ke weke iştixaliya vê Quranê çêkin. Deyî di pişt ev yek mucîze herî mezin Quran e. Ya didu di piştî Quranê mucîzeya herî mezin bûyera Îsra û Mîracê ye. Ku Xwedê Teala wî di şevekê de ji Mekkê bira Qudsê û ji Qudsê jî bira heta beqê ezmane heta Sidretül Muntehayê wî bira asîmane geran. Îsra çi ya û Mîrac çi ya? Îsra ji Beytulharamê yanî ji Kabê di demekî şevê de, di wextekî şevê de çûna pêxember a bi bal Qudsê ve ye. Ku Xwedê Teala pêxember ji Kabê Bira Qudsê ew çûn. Çûndina bi şev jê digotin Îsra. Ev çûn. Lê îce Mîrac bilindbûna pêxember a bi bal asîmanan ve ye. Goyî di Xwe Teala wî hilkişande azmana. Xwedê Teala bi şev pêxemberê xwe ji Beytullahê ew bire Mescidul Eqsayê, bire Camiya Qudsê. Ev bûye bi nessa Quranê hatiye ragihandin. Yanî Quran vê mesela Îsrayê eşkere eşkere ji me re dibêje. Di Qurana pîroz de hal gotiya, Pak dêrayî ya, yî bilind û mezin û paqij a ji her eyb û kêmasiyê. Kî î paqij û bilind a? Ew Xwedayê ku bendeyê xwe, ebdê xwe yî Muhammed bi şev ji Beytulharamê ew bire Mescidul Eqsayê ya ku me dor aliyê wê bi xêr û bêr kiriya, hawîrdorê wê me bi xêr û bereket kiriya. Naxwe Xwe Teala pesnê Mescidul Eqsayê didê, Camiya Qudsê ku îro di bin îşxala Yehûdiya de ye. Yehûdiya dagir kiriya, di bin tesellut û tehakum û îşxala Yehûdiya de ya. Bê çawa Ka'ba pîroz ew jî di bin îşxala Amerîka û Îsraîl de ya. Em dibê qey Ka'be, Mescîdul Haram, em dibê qey a azad e, serbixwe ye. Na. Bê çawa Qudus, Mescidul Aqsa, Camiya Qudsê, bê çilo di bin dagirgerî û îşxaliya Îsraîl de ye, eynî wilo Kabe, Beytul Haram, Kabe, qibleha mislimana, qiblegeha mislimana, ku salê pê 600 milyon hacî diçine wê derê, Ew jî di bin îşxalê de ya, di bin îşxala Amerîka û Îsraîl de ya. Lê belê ji ber ku li ber çav Amerîka di wir de nîne em dibê qey ne di bin îşxalê de ya. Lê belê ew qiralê wê, ew mezinê wê, ew sîstem û qanûnê wê derê, qanûnê Amerîka û Îsraîl wê kufrê ne, qiralê wê dê hemû herekê weke walî û qaymeqamekî Amerîka û Îsraîl bê, bê izina Amerîka û Îsraîl nikarin bê kuxt, nikarin qebza xwe bavêjin, nikarin xwe bixorênin. Îro misilman hema wê lev gihêne hev wê bê wela Qudis, Qudis a bindest a. Ya beriya Qudsê Kabe bindest e, Kabe heta ku Kabe azad nebe Musliman bi ser xwe ve nayên. Qudis jî azad nabe, Musliman jî azad nabin. Dibe ku ewil ew der ji binê dagirgeriya Amerîka û Îsraîl wa qiralê ku wek walî û qaymeqamekî nejêna, dibe ku ewil ji binê wa dira xilas bibe. Navê wê de jî gotina Erebîstana Siûdî. Siûd navê wê malbatê, malbata ku ev sedsaleke heme dayîn qiralê sedsala zêdetir a qiralê qiralê wir in, qiralê Hîcazê ne qiraltiyê dikin bi Al Siûd, malbata Siûd. Êdî navê dewleta xwe jî kirine Siûdî Erebîstan, Erebîstana Siûdî. Ma Erebîstan ya wa Siûdê ye wê malbatê. Erê. Li wê derê yanî li Qudsê li pêşiya pêxemberan bi îmametî nimêj kir û paşî Xwedê Teala bi bal asmanê hefta ve wî bilind kir û paşî dîse wî bilind kir heta ew bire Sidretül Muntehayê got Cennetül Me'wa jî li cem wê ye. Cennetül Me'wa ew jî cenneteka a li cem Sidretül Muntehayê ye. Sidretül Munteha sînorekî li asîmana ye ji wir û wir de kes nikarê derbas bibe. Yanî melayket jî ji nikarin derbas bibin, pêxember jî însan jî nikarin derbas bibin. Seyda pirsek heye. Belê kerem ke pirsa bê. Bi Seyda ma di îslamê de serê zilamekî çend pîrek dikevin? Yanî çend jê re helal in. Di îslamê de dînê îslamê ji her zilamekî misilman re heta çar heb pîreka helal kiriye. Yanî çar pîrek bi hev re di bin mehra yek zilamî de çêdibin. Helal e. Lê belê şertê wê hene, heger wa şerta bi cih bênê bi vê zewacê gunehkar nabê. Lê wextê ku wa şerta li cih neyênê tamam dîsa helal e karê bênê lê êdî ji bo ku ew şert nayêne cih pê gunehkar dibê. Ew çi ya? Divê ku edaletê têxê navbera wan de. Edaleta bi çi awayî? Edaleta li ber çav. Yanî di xwarina wa de, di cilê wa de, di vexwarina wa de, di xaniyê wan de, di her tiştî de wa weke hev bigirê. Û her şev, her ro mêvanê yekê bê, li mala yekê razê. Ne ku her tim li yekê bê, na. Rojekê dora wê, rojekê dora ya dî, rojekê dora ya dî, rojekê. Yanî doro doro gene li cem wa pîrekê xwe her şev dora malekê bê, her şev dora pîrekê bê. Mêvanê ew yanî rojekê li ser hesabê pîrekê ye. A wextê ku va tişta zahir anî cih hingî pê gunehkar nabe. Ha di nava xwe de çiqasî hej hineka bike jî bi şertê ku dernexê derva, çi bila hejê bike ji xwe xwe teala dibê, Welen testeti'u en te'dilu beynen nîsai welew herastum hûn çiqa bixwazin jî ku hûn bê emê li hejê kirine dijî edaletê kirine navbera wan de hûn nikarin. Yanî qelbê te îlla bi ser yekê ve girêdayî ya. Qelbê te îlla bi ser yekê ve girêdayî ya. Bêhtir tu hej filan kesê dikê, tu hej ya dî zah nakê. Tamam. Lê belê ew hejêkirin divê ku der nekevê derva. Ne ku êdî tu hej bêya henê dikê tu herûn mala wê bê û tu cila ji wê re bikirê xwarinê ji wê re bênê û tiştê xweş ji wê re bênê û tu ji ya dî re salê carekê tu bê ez naçime cem, ez naçime mala wê, naçime mêvanê wê, cila jê re nakirim, wê bi xwe re nagerênim. Na. Ev hingî heram e, guneh e, belê dîsa zewac sehîh e, lê belê ji bo ku te edalet te nexistê navbera wan de tu pê gunehkar dibî. Erê. Helal, heta çar jinan jî helal e. Yeke dijî heye sêda. Belê. Bi sêda dibê bi ev dewletê misilman e. Dibê lîderê wa misilman in an de minafiq in. Hana me ne tij dev ji serokê mezinê dewleta biqera. Mîjî û sîstem û qanûnê dewleta çawa ne? Hama bila kî bê bila bibe were ser vê ser va dewletê mislimanan ku ana dibê 50 60 heb dewletê mislimanan dinyayê de hene. Tu kî bê bila bibênî tu Şêx Ebdulqadirê Geylanî jî tu bênê bikê serekê wê dewletê. Nikarê îslamê bimeşênê çima qanûn qanûnê beşeran e. Ku însan e ji xwe re çêkirina. Qanûn sîstem sîstema kufrê ye. Qanûn qa ne qanûnê Xwedê Teala ne Quran e. Qanûn demokrasî ye û layîqliq e û komunîzm e, sosyalîzm e, kapîtalîst e, komunîzmî ye. Kî jî were ji binê wê çerçeva wê qanûnê nikarê derkeve. Êdî misliman bê çi ye û ne misliman bê çi ye. Piştî ku dest û lingê wî girêdayî bê û ji çarçeva wê qanûnê dernekeve û ew bê hertim bê demokrasî û demokrasî û demokrasî û layîqliq, va ew jî ne misliman e. Însanê ku demokrasî û layîqliqê qebûl bike ew ne misliman e. Lewra demokrasî hakimiyetê ji Xuda distêne dê milet. Îslam Îslam divê hakimiyet ji Allah tenê re ye. Înil hukmu îlla lillahî. Ela lehul xelqu wel emru. Xwe Teala dibê ela şiyar bin. Lehu ji wî rê el xelqu çêkirin jî a wî ya. Ji wî pê ve kes nikarê bixuliqênê. Wel emru û emir kirin jî yanî qanûn çêkirin jî ji wî rê kes nikarê qanûna û nîzama û emra fermana li ser me bikê. Di ayeteke din de Xwe Teala La yuşrîku fî hukmî eheden Xwe Teala kesî nake şirîk di hukmê xwe de yanî di hukmkirinê de kesî nake şirîkê xwe. Qîma Xwedê bi şirîka nayê. Dibê ez tenê ez ê hukm bikim. Ez tenê ez ê ferman bikim. Belê, belê. Xwedê Teala kerema xwe pê re kir, ayetên dawiya sûreyê Beqere jê re wehî kir û pê re peyivî. Ayetê dawiya sûretê Beqerê ew Amena r-Resûlu bîma unzile îleyhi min Rabbihî ha ewan ayeta li wê dirê Xwedê Teala nazil kir. Di şev û rojê de pênc nimêj li ser ferz kir. Ew bire cenetê. A bi tiştên di cenetê de wî agahdar kir bê çi di cenetê de heye Xwe Teala şanî wî kir. Û paşê bi tiştên di cehenemê de jî ew agahdar kir. Xwe Teala pêxember cehenem jî şanî kir. Ka cehenem çawa ye, ehlê cehenemê kî ne filan. Îdî mesela Mîracê wa dû dirêj e. Pêxember di Mîracê de gelek melayket dîtin û Cebraîl jî bi şiklê wî yê rastîn ê orjînal ê ku Xwedê ew li serê xuliqandiya bi her du çavê serê xwe dît. Yanî melayket bi şeklê xwe yê eslî, Cebraîl bi şeklê xwe yê eslî Xwe Teala şanî kir. Paşê ji asîmana di beriya fecrê de vegeriya bal Mekkeyê ve hê fecr. Hê şefeqê, manayê sibê lê nedayê, hê fecr derneketî, xwe tala dîsa di eynî şevê de wî vegerande Mekkê. Ev di do, mucîza siya, şeqbûna heyvê ya. Ew jî mucîzeyeke mezin a ku Xwedê Teala pê re kerem kiriya da ku li ser pêxembertiya wî bibe delîl. Şeqbûna hîvê li Mekkê çêbû û li ser daxwaza muşrikan. Yanî muşrikan hat jê re got goya Muhammed hege bira tu pêxember î, kana xwe heyvê ji me re bike diqet. Dua kir goya Rabbî tu heyvê bike diqet xwe Teala eynî wilo li ber çavê muşrikan heyv kire diqet. Û dîsa îman neanî. Got sihr e. Sêde şarza me nemaya. Ma. %5. Ka wê qefle bêne an? Şarj mekin. La jê bi jê bi şarj didin. Ê têra me heta dersê kir lê zêda hinekî bi xêra xwe. Wala me bila zên tamam. Û zêdebûna xwarinê di destê pêxember de ew pir caran çêbûya û bi şehdeyiya sehabiyan sabit a. Yanî pêxember aleyhissalatu vesselam gelek devera xwarina hindik dua kiriye bereket ketiye de û têra xwarina têra do sê ka têra sê hezara kiriye. Û zêdebûn û derketina avê ji nav ber ji nav teliyê wî û tesbîhê xwarinê jê re ew gelek caran qewimiya. Yanî av ji nav teliyê wî mubarek diherikî û xwarinê wilo bi deng tesbîh dida. Û nojdariya nexweşan û rehetbûna hinek sehabiyan li ser destê wî Erê bey dermane dermanê hisî. Gelek eshabiyê nexweş li ser destê Pêxember aleyhissalatu vesselam rehet bûne Xwe Teala wa şîfa kiriye. Wilo derman mirmanê ber çav jî na. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam tifa xwe li çavê Hezretî Elî da û rehet bû. Li gel eshabîkek di herbê de tê min got çavê wî derketibû. Pêxember eynî kire cih da û tifa xwe li ser da şîfa bû. Heywan li pêşberî wî bi edeb û rêz bûn. Dar û beran silav lê dikirin û pê re dipeyivîn. Xwedê Teala ji yê ku pê re xiyanet dikir bi lez heyv jê distan. Kê xayintî pê re kiribana bi dest xwe re Xwedê Teala heyv jê distan. Ev jî mucîzeke wî bû. Ya niha Xwedê Teala gelek bûyerên nihanî yanî ê xerîb ê ne li ber çav Yên ne li ber çav dûr pê dida zanîn. Weke tê min got di herba Mûtayê bû. Pêxember aleyhissalatu vesselam li Mekkeyê bû. Ew tê di wê herba Mûtayê de çi diqewimî li Mekkê pêxemberê me li Medîneyê got ha filan kes ha şehîd ket, filan kes raste beyreqê ha wilo. Û bûyerên hêj ku neqewimîna ku yê di pey re biqewimin ew pê agahdar kir û paşê pêxember jî em bi wane agahdar kirin. Hê gelek meselê ku çê nebûbûn Xwe Teala ji pêxember re digot û pêxember jî ji me re digot. Ev jî mucîzeyê wî ye. Ya diha duayê pêxember bi giştî qebûl dibûn. Hema pêxember çi dua kiribana qebûl dibûn. Ev jî mucîzeke wî ye. Ya 11, Xwedê Teala ew ji xerabiya neyaran diparast. Xwe Teala wî ji xirabiyê. Çiqa yanî neyara û dwamê zirarekê pîlanekê ne serê wî Xwe Teala wayî muhafaza bike. Xwe Teala me ji şefaeta Pêxemberê aleyhî selatu weselam me mehrûm neke û rêça wî, riya wî me bidê naskirin û mutabaeta wî bi me bidê nesîbkirin Sorî înşallah. Amîn. Kaya Seyda. Be Seyda madem Müslümanlar gavur diyor Hristiyan diyor dışlıyor onları Müslümanlar ama bütün Müslümanların çocukları gavur memleketlerine gönderiliyorlar neden çünkü onlarda adalet var Seyda bu çelişki değil mi sizce? Belê deka şarza telefonê hindik maye. Bi xêr vê pirsê em ê êvareke din, rojeke din înşallah em ê li ser vê pirsê em ê bisekinin û berferehî bila ev birayê me me efû bike me bibexşênê. Em lêborîna xwe ji vî hevalî dixwazin. Şarza telefonê hindik maye. Êvareke dî înşallah em ê vê pirsa wî bibersivînin. Bila îşev bimêne. Bimêne di xêr û xweşiyê de wa axiru de'wana en elhemdulillahî rebbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.